Ji bo çareserkirina pirsgirêka avê îro Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo dest bi projeyekê kiriye. Ew proje jî ku wê 20 bîrên avê bikolin. Cardin werza havînê hat û gazinên ji bo avê zêde dibin. Niha li Qamişlo kêmbûn û qutbûna avê bûye pirsgirêk. Ji ber vê Şaredariya Gel a bajêr dest bi projeyeke kolandina bîrên avê kiriye. Ofîsa Teknîkî ya Şaredariya Gel li Qamişlo bi hevkariya Komîteya Çavdêriyê ya Têkildar demeke amadekariyan dikin. Îro jî bi daxuyaniyeke çapemeniyê fermî plana xwe ya ji bo vê projeyê ragihandin. هذا المشروع بداية الغاية من المشروع هو تحقيق الأمن المائي للمدينة. Armanc ji projeyê peydakirina ava baş û tendurist û zêdekirina wê ji bo şêniyan e. Em ê van bîran dabeşî sê stasyonan bikin. Her stasyonek di saetê de wê 75 metrekab av bide. Bi giştî di saetê de wê ji her sê stasyonan berhema avê bigihêje 1500 metrekab. Bi vê projeyê em ê rewşa avê gelekî baş bikin û bigihînin hemû taxan. Her wiha wê berhema avê li herêmê zêde bike û nahêle stasyon bikevin pirsgirêka kêmbûna avê. لزيادة هذا الوارد المائي لتحقيق استقرار عمل المحطات وعدم الوقوع في مشاكل نقص المياه في المدينة. Li bajarê Qamişlo 27 tax hene. Ew jî dabeşî du aliyan dibe. Aliyê Rojava 11 û aliyê Rojhilatî bajêr jî 16 tax in. Gelek ji van taxan ji ber pirsgirêka avê, ava Sahrîcan bi 50,000 lêreyên Sûrî dikirin. Lewma şaredariyê dest bi vê projeyê kir û ew ê 20 bîrên avê bikolin. Ev hejmar jî wê dabeşî her sê stasyonên li bajar bibe. Li stasyona Hilêliyê 12 bîr, li Ewêca 6 û li stasyona Ceqceq jî wê du bîr werin kolandin. Ji bo kolandinê jî cihên guncav hatine destnîşankirin. Lêçûna wê jî 2 milyon û 889 hezar dolar e. Proje jî wê di bin çavdêriya komîteyeke teknîkî ya pispor de were birêvebirin. Şaredarî bi makîne û alavên xwe di nava tevgerê de ye da ku karibin projeyê di demeke diyarkirî de di nava 270 rojî de bi dawî bikin.